Lêkolîner Seîd Veroj xebateke nû ya li ser Cemiyeta Hêvî ya Telebeyên Kurd û kovara ku weşandine Rojî Kurd ji bo baldar û xwînerên Kurd çap kiriye. Seîd Veroj yekem car sê hêjmarên Rojî Kurd di sala 2002 an de diweşîne. Lê piştî ku hêjmara dawî jî bi dest xistiye, lêkolînên xwe yên li ser rêxistina Hêvî û çar hêjmarên kovara Rojî Kurd bi pêşgotin, ravekirin û wergera Kurdî ji nû ve çap kiriye. Seîd Veroj tîne ziman ku lêkolînên Kurdî li gel dewlemendiya dîrok, çand û erdnîgariya Kurdî gelek qelsmayî ne û balê dikişîne ku ji ber dewleta Kurd nîne jî arşîvên Kurdî jî di arşîvên dewletê cuda de ne û gihîştin û têgihîştina wan gelek zehmetî û derfetan dixwaze. Veroj dîsa balê dikişîne ku bîra miletekî ji bo îro û siberoja wî miletî girîng e û em dibînin ku ew mijarên di rojî Kurd de tên gengeşîkirin îro jî bi gelek aliyên xwe bi heman awayî ne. Dema ku tu bahsa rojî Kurd bikî tu Cemiyeta Hêvî bahs nekî ew kêmanî dimîne. Di vî çarçoveyê de kêmanî hebû ji roja çapkirina çapa yekemîn vir de. Dilê min nerehet bû. Lê min vê pêvajoyê firset dît ser Cemiyeta Hêvî, Cemiyeta Xwendekarên Kurd ku yekemîn cemiyet e. Bi navê xwe yê din Cemiyeta Talebeya Hêviyê Kurd. Min xebatekî nû kir, beşekî nû ser vê kitêbê de amade kir. Soraniya wî me cardin li Hewlêrê bi piştgiriya birayê Ezîz Husên Nasih Husên me soraniya wî nû ve da wergerandin. Kurmanciya wî me serrast kir. Her wiha Tirkiya wî ya Osmanî ji nû ve me berçav derbas kir. Bi vê awayê me ew çapa berfirekiriye nû amade kir. Xelîl Xeyalî, Qedrî Cemîl Paşa, Fuad Temo, Zekî Efendî û Memdûh Selîm di sala 1912 de li Stenbolê Cemiyeta Hêvî ya Telebeyên Kurd damezrandine û di sala 1913 de jî çar hejmarên Rojî Kurd weşandine. Seîd Veroj radigîne ku dema mirov teqrîben sed, 110 sal berê li Rojî Kurd dinêre, dibîne ku di wê serdema ku bîr û hêstên neteweyî şîn bûbûn û netewe dewlet dihatin damezrandin de, Gengeşiya neteweperwerî, umetperwerî û osmanîperwerî hebûye û piştî sed salan zêdetir jî hêj Kurd di nav wan gengeşiyan de ne û li ser netewebûn û netewedewletbûna xwe gengeşiya dikin. Îro de, yanî dema moderna ku em tê de ne, pêvajoya netewebûna bi avabûna dewleta netewî digihîje qonaxa herî bilind. Kurd di vî sed salî zêdetir e têkoşînekî girîng didin, têkoşînekî berfireh didin çar alî Kurdistanê. Lê mixabin ew tekoşîn bi çêbûna dewletekî netewiya Kurd bi dawî nehatiye. Ji ber vê yekê heta ku dewleta netewiya Kurd çênebe, netewetiya Kurd wê her dem mijar û babeta gengeşiya çapemeniya Kurd be, nivîsa Kurd be, nivîskarê Kurd be û her wiha ê dervayê Kurda jî. Wê ser vî mijarê gengeşî bikin. Nivîskarê lêkolîner Seîd Veroj heta niha damezrênerî û edîtoriya du kovarên kurdî, War û Bîrê kiriye. Dîsa desteya pirtûkên zarokan ku ji şeş pirtûkan pêk hatî û 14 jî berhemên lêkolînê ku li ser dîrok, berhem û kesayetên kurd kiriye hatine weşandin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.